Kehreb tirik floyê te. Neft mîro te. Yanî bon gu çaye hen gu çi pê çêdibî. Ko bes bêje min hikûmetin gu çi pê çêdibî. Her rû dihêne molêt me dê bûn guh kene ku deng do xilos bî. Îco tu wenewşêj do no bînê com reş e. Welatiyên Sinûrê qezaya Akrê dibêjin, Ev pêtir li heftiyekê ye em ketîne di vê gorepana germ û hişk û li benda butlekê xazê mayne xerîb. Bila em di vê raportê de pêtir derfetê bideyne axiftinên evan pêşmerge û genc û tolazên tore û dildagirtî. Ev hikûmeta û fêr bûy. Esbûekî xoz e, esbûekî ezmo neftê ye, êko ponzînê ye. Yanî feqîr nizo bi çi hesêb noke, nizo ev miletê wan ye, kes nizon. Bi xwe fişey feqîrê dikin. Sebeteke dihên û her rojê dê bi çitekî ve mijîl kin û ne qoy miqom tê teyre. Ne êk tê teyre kodê çilê. Yê spêdê yê saet çorê şevê esot yê êre me neferek nedîtiye. Em be vê rojê don û ne vêre ne walla me xos niye. Wallah me xos niye. Mirovê neşê biçî te ve molot biştê me xos niye. Yani here ve mîrot e. Wer derê dê ebe vê rojê kesî çi hesêbo bû te noket. Ew dibêjin, Ev siraye nebû rojek û du roj, her ji ber hindê demê xwe bi yariyan bi ser dibin. Bira ma kan parkonêş neke po di wextê xwe bi çi ve derbas keyn? Ma xêr parkonê bi xwe bikeyn xwe mijîl keyn heta xozoma tê dirikê se piştokî serê tê. Ev ji pêncşembiya çûyî were ez tême vêre xozê ez serê digirim çend car ez ê nêzîk bîm xoz negeşte min dabêjin xilas bi loriya bi tirêla da derkevî dabêjine ev ne çû da çine def mizgefta da firoşin qilêne û 25,000 bi semaîş gaz dikirin ne qayim qayim hatiye êre ne berpirsekê akirê bes ku wextê bîte dengdanê Parlamenter û eydike dê qilênê xazî dane ser milê xwe, cilîkanê panzînê dane ser milê xwe, dê yên gerên werin dengê xwe bidene me panzîn û tişt dibûn guhê. Dê 500 dînar mî te ve kî dê min 500 da bete 11 Eylûlê. Ebî ser milê xwe dest demê heta wê dê. Jiyana xwe min hikûmeta hûn nedîtiye. Noş bîne. Ev welatiyê jî nivistîne û her Xwedê dizanît vê gavê xewna bi qinînên xazê ve dibînin. Sibe jî yekî dibêjin cejn e. Ev aleme dê çi ketin bi xwe? Sibe xwarinek e, tiştek e, mêvanek e. Yanî ya ya may em em çi bikin? Êk wereqe binivîsîn xwazniye û li dergê dixwe bidin herçi hat vexînît xwazniye û ku neyte cejn mirov e. Ez têm destmeno kevîtin. Kada guhdariya evî gencê tûre jî bikeyn. Tu pênc zoro. Êre niye tu ostayê hey sewre dihêt dihgrot sejûr. İshof İshofin ku dîtiye bête xozî? Na du İshof hot piştê xir qilê nebîn tê do. Erê wala biye hawletil tawarî. Yê saet pêncî spêde ez hatî me sirê ez 1500 metre ez dûr û me'mela xozê me. Em welatek wekî xudanê xwe kanza û xizîna û sotemenî û samanê sirûştî Ev e halê me bî dihû cejna me pîroz ken bi qeyrana aborî, bê pareyî, bê xazî ez pêşmerge me guhêr damê dikem xwe bexşim 300,000 dene min. Wa 300,000 şer def gel mesûl û awa diken 300,000 dene min. Ew 300,000 beşê çi biken? Ew dibêjin, Derdên me pir in û nahêne gotin. Ev gence wêvetir bi hozanekê ber bi NRT ve hat û derdên xwe darêjtin. Bêjît xaz û gaz û panzî nîne dar jî qedexekirî ne ca feqîr û xwe li ser û biqetîne. 24 saeta jî defan mesûla kombî ne. Kombî çi kombî ne behsê panzînê û dolarêt emrîkî ne. We digel feqîr çû defan mesûlan dê biştê here me mical nîne. Digel hat roja dengdanê feqîr dilê me da dukanê ey ronahiya Kurdistanê. Te çi divêt bêje hanê bes were dengdanê we digel dengdan xilas bû. Feqîr dê biştê mam û kanê ew tiştên te gotî hanê. Dê biştê hezar ha feqîrê te Kurdistanê hema eçiyê me gotê hanê bû bewrîka me kanê. Spas. Berpirsê Çavdêriya Bazirganî li Akrê telefon bersiv neda. Peywendiyekê tu welam nadatەوە. Ez çûm, ya Rabbî Xwedê heqê min wan bistînî kî vî sirayê bi alemê çêdikin. A xwe dira gotê bi xwe çima dara. Ev siraya xazê ye, ev e jî siraya benzînê ye û her vê sirayê û çendîn sirayên din welatî dibêjin wel me kiriye bê mûçe bibîn û dewamê bikeyn û dengî bideyn û ser hindê re bibîne palê pîşî. Guhdar Zêbarî, NRT, li nava qezaya Akrê.